Belê niha kak Cewad Siyamend li gel me ye ser hêla telîfonê. Kak Cewad dem baş. Dem baş ser çawa. Kak Cewad wek got nûçeyê me de hat şandek ji nivîsin geha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji digel şande ji Partiya Kurdistan Sûriye û herwiha ya Tirkiye jî çûne deverên penaberên Kobanê yê ku li Tirkiyeyê dimênin. Serdana we ji bo çi bû? Zor spas, roj baş Barxan. Îro em şandek ku pêk hatibû li mekteba Kak Nêçîrvan Barzanî û tensîq digel Birêz Kak Sertaç Bûçak, Sekretêrê PDK Bakur û şandek li serkirdayetiya PDK ya Sûriyê em bi hev re serdana Derwaza Mirşid Binar me kir bi hondê bû em rewşa xelkê xwe ew ê li Kobanê û derdorê wê derbeder bûy, aware bûy bo Sirûcê û bo ew mentiqeyê ew ê di hidûd em li nizîk bînîn û dirasa wez'ê wa bête kirdin. Zane dê çi îmkaniyet pêwîst e, çi harîkariyek pêwîst bî li ser me lazim e em bikin bo haletekî tengane ku em bişên di di wextekî nizîk de alîkarî bigihîne wan. Belê. Li wê derê we rewşa xelkê we çawa dît? Yanî ew pêdiviyên ku bi dezgeha xêrxwaziya Berzanî re hinek hindek ji wan jî derbasî bajarê Kobanê bûn. We çawa yanî çawa ew alîkarî parve bûn? Îro çend rojek e em li vir în. Îro me bi tensî digel wê şandê ew digel me me pêşwazî li kir li mecmueyek yan 12 kamyona ew ê Dezgeha Xêrxwazî Barzanî gel xwe anîbûn ew wan derbazî nava Kobanê bûn. Ew kelûpel mixabinî ve hel li derwaza sinûr Duaya wê ku gehişte destê wextekî ew ê rêberiya wê nav xonayê kantona Kobanê ewan li dest we wergirtiye û ewan bela dikin li ser dezgehê her ew ew ê dîbû her hin mecal da bike ewan li daxil bikin wê rê ve birayê me Dezgehê Xêrxwazî Barzanî mecal nedabî ew bi xwe parve kir. Êdî mesirê we eşyayê diyar niye ka dê berevkê ve çi yan dê gehete xelk yan nagehete. Wê nizanî. Belê. Alîkariyên Gowebirî Kak Cewad ji çi pêk dihatin? Ew alîkariyê Dezgehê Xêrxwazî Barzanî ew zêdetir xwardin bû. Ew pêdawîstiyê xwardinê bûn. Bes me li bêjge li wê bernameyê me weka Mekteba Kak Nêçîrvan Barzanî yanî bi cuda digel Dezgehê Xêrxwazî Barzanî em li aliyê Tirkî ve em ew xelkê penahende bûy yan aware bûy li nav mal û halê xwe ewa derbas bûne tiştek gel xwe neyînane. Qismekî zor xelkî li şari'a dirazên, li nav camiya, li mekteba ne wez'ê wan di wez'ekî însanî gelek xirab da ne. Em pêdawîst yê di nav malê Bo hemû wa xelke em di mihawileyê ken, xîlalê va çend roja de em ê niha diraset keyn. Em weka mekteba Kak Nêçîrvan Barzanî em dê mihawileyê ken wa harîkariya bigeyînine wan. Belê. Belê Bahar Xan, dê tiştekî li bîra xelkê xwe bînîn ke. Belê, fermo. Bi rexmê hindê ke Herêma Kurdistanê di bin zexteka zor de ye ya fişareka iqtisadî li teref hikûmeta nawendî ya Iraqê nêzîkî neh mange mîzaniye Bo hikûmeta Herêma Kurdistanê nehenariye û li Herêma Kurdistanê di şerekî giran de ye bi hidûdî 1050 kîlometrê, kîlometra, û bêcgel wê penahendeyekî zor yan awareyekî zor ke pitirî milyonek û nîv niha li yanî li Herêma Kurdistanê niha xelk li derveyê hatiye nav Herêma Kurdistanê ew hemî zextekî ser hikûmeta Herêmê çêbûye ku em îmkaniyatê di hikûmetê Bo rûbûbûna va her sê ew tiştê me niha behs kir de rastî zor bi giran li ser hikûmetê radiwestî. Bes bi rexmê hindêj me li her derekê kurdek pêwîstî alîkariya me bî weka Rêbaza Barzanî li her cihekî zor yek li ser kurdekî hebî em xwe bi birayê xwe dibînîn, em xwe li wêrê dibînîn. Li ber hindê ew çend rojeke em di nav cerga hedesê dayne, em di nav meş di nav êş û azarê di miletê xwe dayne, ew ê li Kobanê Ew ê li Kobanê û derdorê wê aware bûn. Li ber hindê em. Tiştek ji dest me bê, tiştek ji dest Herêma Kurdistanê bêt ez bê bawerê da me ke teqsîrê naket. Her tiştek pêwîst bîtin ser îltîzamek bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêwîst bîtin dê zor bi xoşhalî ve şû dê sîngekê zor fireh de dê wergirît û dê harîkarî geyînte xelkê me. Zor spas kak Cewad Siyamend Serokê Şandan Bîsingeha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji Sirûcê til gel me bûy.